Erê kenê te helbesta للفنان رامان بها يسعد صباحكم الجديد مستمعي ومتابعي بوير اف ام ومباشرة وبشكل مباشر معنا الفنان رامان بها Roj baş. Roj baş. Ser çavan mamoste. Sax in çawa ne baş in. Em baş in spas çawayî. Gelekî spas. Sax bî di serî de ez dibêjim siba te bi xêr keke Îmad. Gelekî spas mamoste. Birayê min ê delal Elûş li wer siba we gişa dibêjim. Gelekî spas û siba te jî bi xêr bê. Sax bin. Bi rastî hûn nizanin ku em çiqasî moralê ku em ji we digirin. Qey ez dibêjim bûyer FM weke sobyekê vê zivistanê gava ku sibe dibe em hêvî dikin em bê ku çawa vê kevê ku em xwe li ber hestê wê germ ku em jî karin xwe germ bikin û em karin hestê xwe tevî hestê we bikin û em çiqasî moralê ji we digirin. Ev jî ji bo me tiştekî gelekî pîroz e û em Hêvî dikin ku her her serkeftina a mezin ku para we bî înşallah. Gelekî spas hunermendê hêja û delal Raman Baha, serkeftin ji bo te û ji bo karê te. Mamoste em dixwazin parçek ji strana te tu ji me re diyarî bikê aniha. Belê ez ê diyarî bikim. Ez ê ji xwe ez ê strana Erê Kenê Te Helbest ez ê diyarî gelê Qamişlo tevayî bi taybet Ehmed Bavê Alan û Gelekî spas û silavê Ehmed Bavê Alan jî ji bo te hene. Û hingî ku ez ji ku birayê Ala ku ez hez dikim ez ê jê re bêjim. Erê kenê te helbest e Dil hemî hênas û hest e. Erê kenê te helbest e Dil hemî nas û hest e Ku jê re vî canêm tu yî tu yî Evîna te bi xwedar best e Evîna te bi Xwedar beste yar. Gelekî spas her bijî ji bo te dengê te dinê be. Min em jî kêfxweş bûm vê sibê ku min karibû xwe bestê wê nazikan da û ez serkeftinê ji we re dixwazim bimîne xêr û xweşiyê da. Gelekî spas. Spas hunermend Raman Baha Duriya gelekî spas. Ser sera ser çava mamoste Raman Baha bimîn di xêr û xweşiyê de spasiya te û bo vê tîkîliyê û tevlîbûnê jî em dikin ji xwe cê şanaziyê ku dema hunermendên ji dervî welat tevlî me jî dibin bi rastî em kêfxweş dibin serkeftin.